Ji bo gotûbêjeke bêhtir li ser dawîn pêşveçûnin Rojhilatê Çemê Feratê û rêkeftina Sûçî navbera Rûsya û Tirkiye de me mêvandariya Birêz Mistefa Cuma endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û herwiha mêvandariya Birêz Ebdurehman Gelo şirovekarê siyasî kiriye. Birêz Mistefa ez cem te dest pê bikim. Ev pêşveçûn yê li ser erdê de berê Rojhilatê Çemê Feratê têne kirin. Rêkeftina Sûçî ku sê roj 29 heyvê wê bi dayê were û bi taybetî demjimêr 6. Belê. Ku li ser erdê niha çêdibin û çend rojeke kêm maye. Ev pêşveçûn tu çawa dinirxênê gelo eger heye Tirkiye di êrîşa xwe de berdewam be û bi taybetî ku îro Peskov berdevkê Serokatiya Rûsya bi hişkere hişdarî da Qesedê û got wiha ku eger hûn venekişin Rûsya navbînkariyê navbera Tirkiye û we de nake, wê rê bide Tirkiye êrîşê bike. Belê. Belê ji xwe yanî tiştê çê bû hemû her dijê daxwazên Kurd û mafê Kurd bû çi ya Emrîkî bê û çi ya Rûsî bê lê yanî piştî destêwerdan û piştî ketina Tirkiyê li Rojava wek dewletkî dagirker ji nû ve em dibêjin Tu çi dikarî biparêzî? Em mecbûr dibin îca vedigerin wê rêkeftina navbêna Emerîka û Tirkan û ya Rûsa û Tirkan. Li vê dê yanî wek ku ez jê fêm dikim ji ji hêzên Sûriya Demokrat tê xwestin ku 30 kîlometr vekişê li paş û dewriyatên hevbeş ê Rûsî û Sûrî û Tirkî bi hev re mesafetê 10 kîlometr dikaribin biçin bên. Wilo bê meşandin ez dibînim yanî di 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 hindir xerabiya ku çêbû eva dîsa tiştekî hinekî baş e ji bo Kurd lê enî koçberî çênabe. Ew xelkê mey mayî gerek bimînin û êdî jî îhtîmal heye yanî piçek dan û istandin di vê meselê de tê xwestin ji ji komîta me yê karê dereva bi rastî ya encûmen şixulekî baş îro ji wa tê xwestin Ku em dikaribin ev qenaet bê çêkirin ku xelkê serê kanê Tulebed ê ku yanî koçber bûn ew jî dikaribin vegerin yanî hîmayet ji wa re hebe. Li vir yanî meselê siyasî bi rastî gelek tevlî vê meselê bûne. Îro wek te jî got niha di xeberên we de helwestekî Ewropî yanî ez dikarim bêjim hetanî dereceyekî baş e. Û cara yekem e pirsa Kurd wiqa tê ser ziman û behsa wê dibe, belkî berî 20 sala ji bo Başûr wilo nebû. Li vir yanî tu çawa dikarî va tiştê ku heyî tu wek siyasîk dibe tu îstîsmar bikî. Gerek tu têxî xizmeta pirsa xwe û tu a Tirkiyê yanî ew ew tiştê ku di aqilê Tirka de wek pirê cara jî anîne serê ziman Gotina 444 kîlometr yanî Rojava hemû divê dagirker bibe. Vaya ez dibêjim karekî gelek hêja ana lazim e ku tefahumat me Kurd dikaribin bi rengekî sereke bi Rûsa û Emerîkana careke dîn ew pêwendî vegerin xweşkayî ev mewdûa were were nîqaşkirin. Baş e mamoste Mistefa pirsek di vir de heye. Tevî ku rêkeftina Rûsî û Tirkî were bicîkirin weke ku te behs kiriye herî baş ew e. Dîsa di heman demê de binaxe û lêvegera vê rêkeftinê rêkeftina Adana ya sal 98 hatiye îmzekirin. Belê. Dîsa ji mafê Tirkiye ji 5 heta nêzîkî 10 kîlometre derbasî Rojavaya Kurdistanê bibe. Belê. Pênc e, pênc kîlometre, mumkîn e em bêjin 10 jî, mumkîn e 20 bê jî, bes yanî dikare ji bo ku wê ew ew rêkeftin xaseten wê çaxe ji bo PKK bû, he ku mecmûatê wan derbas bibe, ku tişkê wa bê Tirk pê dizanin, karibe derbas bê wa bigire îşekî bike. Bes ne were Rojava dagirker bike, ne were Rojava hemû têxe bin destê xwe, va Kurdana koçber bike û here 4 milyon Ereb Wînê têxê Herêma Kurdistanê piştî ku demeke dîn şerê Idlibê ji bibe hinekî dî jî ji wir bînê yanî parçekî Kurdistanî ji destê te biçe bide bide hin kesê dîn. Li vir ev bêm yanî helwestek siyasî erebî tê xwestin lê enî ku ev herêm ket destê wan sînorê yanî Wek destêwerdana Tirka dige dige nav Ereba. Li vir DAIŞ întîaş dibe. Gelek yan rêkxistinên terorîst û nizam çi hemû wê întîaş bibin. Berjewendên Ereba nîne ku ku Tirk derbasî Rojava bibe. Li vir helwesta dewlî heye a navnetewî ya Ewropî heya niha baş e. Li hundirê berlemanatê Ewropî gelek baş e. Li li Kongresê Emrîkî gelek baş e. Îstîsmara va meselan lazim e ku Kurd dikaribin yanî hewl bidin, Kurd dikaribin îro karekî baş bikin ku karibin va tiştana têxin destê xwe. Baş e birêz Mustafa ez berê xwe bidime mêvanê xwe yê din birêz Ebdurehman. Birêz Ebdurehman Ez dixwazim te şirovekê bide daxwaza Wezîrê Berevaniya Tirkiye Xelûsiyakar ku îro daxwaz ji welatên Hevpeymaniya NATO kir ku pêk ve navçeya ku biryara were avakirin li Rojhilatê Çemê Feratê birêve bi navçeyeke aram. Pirsiyar di vir de, Tirkiye heta deh bû digot vê Tirkiye bi xwe wê navçeyê birêve bi bin kontrola wê de bê. Ya duê çi hate guhartin di hevkêşa siyasî de heta Tirkiye ji daxwaza kontrolkirina giştî hate kontrolkirina hevbeş li gel welatên Hevpeymaniya NATO. Belê. Gava em hinekî ji nêzîk ve rewşê bixwînin. Belê. Em ez dibêjim belkî em ne ji cem Xelûsî dest pê bikin yan ne jî ji cem Sûçî dest pê bikin. Mesela mesela van îtîfaqê ku bûyî berî va berî îtîfaqa Amerîka û Tirka û berî Sûçiya Rûsa û Tirka belkî îtîfaqek pkk û rejîmê jî hebû. Eva bûn sê îtîfaq. Belê. Ti belkî wekî tu tu lê binêrê tê bibînî ku ew her sê îtîfaq jî wek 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 muraqib wek însanê adî lê dinêrê û wekû ku ne dijî hev bin. Yanî yek jî şerê yekî nake. Yanî belkî pkk carna em ew qesa de dibêjê va em îtîfaqê pêk tînin ya ku Tirka û Amerîka bi hev re hemze kirîn. Carê dibêjin em ê ya Rûsa û ez behsa pkk ya ez behsa qeseda Sûrî dikim ne pkk ya Qendîlê. Pkk ya Qendîlê helwesta xwe da xuyankirin li dijî li dijî rêkeftina Emrîkî Tirkiye. Dijî em rêkeftina Rûsî Tirkî jî da xuyakirin birêz Ebdurehman Kacaka îro. Ewa dibê mewdûekî dî. Ew dibê mewdûekî dî. Li vir tiştê muşterek di mana wê divê em li tiştek heye muşterek e di nav va îtîfaqata de. Ew tiştê muşterek çi ye? Vekişana çekdarên pkk ye ji bo razîkirina Tirkî. Yanî hemû hemû li ser vê mutefeq in. Yanî ew îtîfaqat mutedaxil in hinekî. Ê me ê me xeletiya me di ku de ye? Xeletiya me di xwendina Tirkiya de ye. Em Tirkiya xelet dixwînin. Yanî Tirkiya ku berî 2011 Erdoganê wek dibê AK Partisi an Partiya Edalet û Geşepêdanê ya ku hatî li ser hukm ya berî 2011 ne ew ne ew hizba niha 2000 berve 2020 diçê. Yanî ne ew partî ye, ne ew hizb e, ne ew ne ew daxwaz in, ne ew meşrû e. Yanî îro part îro Tirkiye û Partiya Edalet û Tenmiye AK Partî gelekî zeîf bûye û wek dibê bi di cebha xwe ya daxilî de alîkariyê bi CHP û MHP re dike. Yanî meşrûê meşrû çawa kiriye îro ez karim bêjim Osmanliya nû û Atatürkî têkil her kîro pê teamulê li gel qediya Kurdî re dike. Meşrûê Tirka, meşrûê Erdogan ê nû ê vê ê Osmaniya nû dixwaze yek parçê Kurdistana Sûrî tune bike di vê milmilanî û vê vê dujatiyê de dixwaze istismar bike vê qerebalixê. Yanî vê vê dujatî û vê qerebalixê dixwaze istismar bike û tune bike qediya Kurdî Sûrî. Ev e ya muhim û ya xeter ji me ji wek dibê ji me tê xwestin ku em lê binêrin û û bibînin. Ji bo wilo ev mumaresatê ku li dijî miletê me bibin divê em helwistê baş zelal bistînin. Yanî mumaresat ne ê hemze û enze û nizana vê wa çi ne mecd û şerqiyê û xerbiyê wextê nava li wa dikin ji bo ku helwistê nedin. Yê ku va nava dibêjê, navê va çekdarên tîrorîst dibêjê, naxwaze Tirkiya gunehbar bike, naxwaze Tirkiya Tirkiya tawanên şer dike, Tirkiya dewletek dagîrker e. Tawanên şer pêk tîne li dijî Kurdistana Sûrî, li dijî cografya siyasiya Kurdistana Sûrî perçe perçe kiriye. Yanî qetek Efrîn bir û Ezaz û nizanim çû Girê Spî û û Serêkaniyê û îro berê wê niza Tirkiye meşrûekî Atatürkî Osmanliyan û têkil hev pêk tîne li Kurdistana Sûrî çîroka me li gel Tirkiye ne çîroka ne çîroka çekdarê wê ne yan mumaresatê çekdarê wê ne yê ku heta niha Tirkiye nikarin Tirkiye bi nav bikin bi beyanekî mixabin. Baş e birêz Ebdurehman pirsek di vir de heye. Tirkiye li gel Rûsya rêkkeftin kir. Amerîka li gel Tirkiye rêkkeftin kir. Yekîtiya Ewropa helwesta xwe da xuyakirin. Kurd di vê dirê de berê xwe li kîja alî bike heta ku bikaribe rêgiriyê li wê pîlana Tirkiye ku tu behs dike bigire. Pêwîst e Kurd çi bike? Berê xwe bide Amerîka careke din, berê xwe bide Rûsya, Yekîtiya Ewropa. Çare li ku derê ye? Ez dibêjim, ez dibêjim mesele mesele Amerîka Reîsê Amerîkî hişt em xelet bixwînin. Yanî wî em kirin şaşitiyê, tesrîhatê wî ne em tenê kirin şaşitiyê, heta Amerîkî bi xwe ketin şaşitiyê. Yanî Amerîkî bi xwe pê re lebikîn. Tesrîhatê wî yan jî navê çi bi texrîdatî. Texrîdat, tweet. Îro bi baweriya min Stratîciya Amerîkî serokek nikare çêkê û salek û du sal jî wê stratîciya dewletekî dezgehkar wekû Amerîka serokek nikare xira bike û nikare di rojekî de yan çêbike yan jî ava bike. Dewleta Amerîka Çêkerê biryarê wê hene, çêkerê stratejiyatê wê hene. Amerîka ji deverê dernakeve û ez ne bawer im derkeve jî. Ev çîroka ku îro çîroka neftê dikin dikin hecet dibêjin wê haristiya neftê bikin nizanim çi bikin tiştek wilo tê gotin îro. Nefta Sûrî nefta Sûrî yanî zimanê reqema nefta Sûrî hemû belkî 100,000 bermîl e 100,000 bermîl mesrûfa Cêşê Emerîkî yê li Şerq el Ewsat belkî nîv rojê bê, belkî nîv rojê bê ya salê. Yanî ne meqûl e. Yanî hîsabatên hene ew mesailê nefteyê ku tavê ji nav lingê xelkê de ji bo xelkê pê mijûl kin an xelk fêm neke. Meseleyên nefteyê ew erqamê biçûçek yê nefteyê belkî ji bo ji bo mesrûfa ew eskerê ku li cem Emerîka bişixulin li ser sînorê Iraqê û Sûrî Mesrûfekî bidê wa belkî yanî wek dibê ji berîka xwe nedê an ji kîs xwe nedê lê Amerîkayê ji bo 20,000 bermîl û 100,000 bermîl li Sûrî namênê meşrûê Amerîkî ji wan çend hezar bermîl e feretir e û mestir e û kûrtir e û dûrtir e. Baş e birêz Ebdurehman ez ê bême cem te meşrûê Amerîkî te ji wir bidê xuyakirin lê ez ê birê xwe bidime birêz Mistefa. Birêz Mustafa, gelek daxwaz hatine kirin, helwêstên Ewropî, Yekîtiya Ewropa bi taybetî û bi taybetî ya herî wan Elmanya projeyek pêşkêşî NATO kir di vir de. Ew proje Elmanî heta çi radeyekê bikeve em bêjin bibe kar bi cidî serwerê kirin ev yek ya duê jî Donald Trump Serokê Amerîka di tweeteke xwe de gotinekê dike heta niha tu şirove jê re nehatiye kirin. Dibêje Kurd wê li cihekî din werine niştecêkirin yanî îadet tewtîn evê ku der bi der bûne. Ev şirove jê re tê kirin. Belê ez dibêm Helwestek navnetewî heye bi rastî îro di dîraset de di behs de ye. Hêviya me ew e ha ku bi ser keve bi rastî. Projeya Emerîkî ê bibûre ê Elmanî baş e. Lê helwesta serekê wê Stoltenberg dibêje eva ji muhima asayîşa navnetewî ye. Divê biryarek ji wir derkeve. Ê me yanî wek Hilfa NATO em nikarin bi muhimakî wilo rabin ji cem xwe ve. Li vê de ez bêm tiştine dîn têne xwestin. Hinek jî girêdayê bi Kurda ve. Îro ji Kurda tê xwestin îlana helwestekî siyasî bi hev re. Wek yekbûnekî siyasî. Hinek îşarat hene. Tê gotin, yanî îhtîmalek jê re heye, gelo eceb wê bi serî bibe ya na, lê ji wan tê xwestin, ji wî terefê dî bîtir tê xwestin îro ku ew xwe bidin ber vê meselê. Çê nabe bêjin ka werin em ê hevdû ne û em mervê hevdû ne û em kurd in û dewar em dor hev kom bibin, eva gotin ne am in, eva ji bo ji xwe re wextê derbas bikin, îtîfaqa siyasî ne wa çêdibe. Li ser esasekî siyasî bingehê wê hebe ku yanî Kurd karibin avakirinekî siyasî nuh bi serî bikin eva dibêjim vaya rê hinkî li pêş projeyê Tirka digre û helwesta navnetewî jî xurt dike lê enî wez'ê daxilî bîtir tê ser hevdu. Ya dîn şixulekî baştir jî îcar tê xwestin bi rastî pirê caran em umûdiya xwe dikin Başûrê Kurdistanê jî yanî wek ku ew jî alîkar bin me re û bi rastî jî wê alîkar bin. Ji ber îro ez dibêm gerekî siyasî baş tê xwestin. Yanî em em projeya kurdî daxin meydana behs li nav Ewropiyan, nav Emrîkiyan, nav Rûsiyan ji nuh ve gelo mesleha va welatan heye yanî va 4-5 milyon kurd Koçber bibin ji bo hinekê dîn hûn in têxin herêmê. Yanî daxwaza Tirkiyê tenê li cem wan meqbûl e. Bi qenaetê min ji Rûsa re Tirk wek dewletkî NATO ez ne bawer im Rûs Kurdan bikin dijmin ji xwe re gavekî di vî warî de bavêjin. Ez muqtene im heko hêzên Hesedê wan bikişin mesafetê 30 kîlometr Wez'a wê hinkî baştir bibe û ew dewriyat îşkaliya ku Tirkî dibêje ji bo ez ji terorê xelas bim ew îşkalî jî nema dimîne. Tweeta Trump birêz Mistefa, tweeta Trump wexta dibêje Kurd wê li ciheke dî werine niştecêkirin. Ez nizanim va heko wer jî dibêje va îro jî hinek leşkerê xwe ji nuh de vedigirine. Rast e bi navê yanî bi parastina neftê lê belkî ferehtirî wa be jî. Ez nizanim. Yanî Trump rojê tiştekî tê gotin li cem wî na lê yanî tiştekî dî jî heye ji hundirê kongres, ji hundirê siyasetmedarên Emrîkî dijê tiştê ku Trump dike yanî dixwazin avakirinekî ew nêrînekî siyasî zelaltirî wek ku Trump dike. Yanî her însanek îro tê dige Di warê stratejiyetê de çê nabe Emrîka ji Sûriyê here û ji herêma navîn giştî here. Emrîkî divê hebin. Yanî çareseriya siyasî ji bo wez'ê Sûrî bi serî nebûye. Wez'ê Sûrî gor teqdîrê min yanî hetanî va hinek mirav jî bûn û esas û lijna destûr rûnê va çendan xwe jê kişand. Mucered xwe jê kişandin divê şûna wê wana bê dagirtin ku ne wa bê ew nema dikare karê xwe bike. Şûna wan zû zû nayê dagirtin. Heta ku çêbê jî ez dibêjim wexteke dirêj e. Wez'ê Sûrî sê salê dî jî em ez nikarim xwe qaneh bikim ku dakeve warê yanî wek rêveberiyek siyasî ku danûstandin tê de hebe û Cinêv ji nuh ve sax bibe û dikaribin çareseriyek siyasî ji wez'ê Sûrî re bikin. Çîroka me gelek dirêj e. PYD eger ve çek hêzên Qesedê û YPK'ê eger ji vekişin ji sinûr. Heta niha nehatiye xuyakirin ew 32 kîlometr. Nerê. Wê çawa werine birêvebirin, kê birêve bibê? Rast e. Eva tiştek gelek dirust e. Ez ji bo wilo jî dibêjim tiştekî kurdî lazim e. Yeketiyek siyasî kurdî lazim e. Divê bi cidiyet li vê jî şixulek bibe ku rêveberiyekî kurdî hebe ne ya ku ew dikin. Tiştekî nuh bê avakirin. Eva jî divê dîraset bibe bi tirkan re, bibûre bi rûsan re. Û xelkê me yanî hevalê me di îtîlaf de li wir dibe yanî ew jî dikaribin musahemakê bikin di vî warî de. Yanî Tirkî wek me got hatê Kurdan gişî hilkê û xelkê dîwînê şûnê wan. Lê tevî wê jî ê me hîro li hundirê îtîlafê dikarin dewrekî bilîzin yanî efkarine nuh bidin ku em vî wet'î piçkî sivik bikin ser xelkê xwe. Baş. Birêz Ebdurehman, dixwazim te berdewamiyê bi gotina xwe bidê. Cihê ku tu lê sekinî, te got projeya Amerîkî li navçeyê ne bi vî rengiyê ku tê fêmkirin. Bi nerîna te, projeya Amerîkî li Rojhilata Navîn, li Rojavayê Kurdistanê, Sûriyê bi taybetî çi projeyeke Amerîka wê çi bike, dixwazê bigihê çi? Ev hemû tevlîhevî, levdan, alozî dikêş di hevkêşê de çêkir ji ber çi? Di baweriya min de Amerîka saha Iraqî û saha Sûrî îtîbar dike yek saha, ne du saha ne li cem Amerîka û Amerîka ji devera Rojhilata Navî navekişê û Amerîka muhtacê cografya siyasî ya Kurdan e. Yanî. Amerîka wê bimînê hevalbendê Kurda û nikarê texelliyê ji wî hevalbendê xwe bike û di baweriya min de tu cara Amerîka wê curet neke vê carê tecriba Kerkûkê yan Efrînê dobara bike bi Kurda re û ez dîsa bawer im belkî rewşa Efrînê jî wê îadet nezerê tê de bike. Yanî Amerîka ne ew dewleta hesanî ku xelk bêjin wela destê xwe jê şuşt û berê xwe da mala xwe û çû hat tevlê hev kir û çû. Amerîka dewletek mezin e, xwedî proje ye, xwedî mesalih in. Mesalihê Amerîka Rojhilata Navî dibêjin wê Rojhilata Navî perçe bike. Ne îro dibêje û berî 50 salî dibêje, berî 70 salî dibêje. Îro meşrû'ê Emerîkî ya me tişta ku eva li gel Emerîka ye, ev wek dibê fil-canib el-emerîkî tê xwendin. Ya me em em ê çawa karibin û istismar kin? Em ê çawa karibin vê dujatiya di navbera Tirkiya û Îranê de yan Tirkiya û Emerîka de yan Tirkiya û Rûsya de yan Rûsya û Emerîka de em wek qediya milet li ser axa xwe em ê çawa karibin istismar bikin, em ê feydê jê bikin ji bo em li ser lingî xwe bin. Bawer bike tu cara xeta 5 kîlometr yan 10 kîlometr yan 15 kîlometr li cem Tirka tu carî ne mişkile ye, mişkila Tirka bi hebûna miletê Kurd re ye. Mişkila Tirka bi hebûna doza gelê Kurd re ebeden ne bi xeta re, çîrokê xeta ev hemû enwan in, ji xwe xelk xwe pê mijûl dike. Tirkiye qebûl nake tevgera azadîxwaziya gelê Kurd tedaiyatê mişkilên Şerq el Ewsat yanî Kurd bibin xwedî kiyan an xwedî xwedî wek dibê nêrîn yanî qezencekî jê bikin. Tirkiye tu carî wê qebûl neke weke destpêkê min got Îro Tirkiye ne Tirkiye edale û tenmiye ye. Îro Tirkiye têkil hev e. Îro Eteturkiyet. Li gorî li gorî ku tu dibînê projeya Amerîkî û stratejiya Amerîkî ya ku dixwaze li navçeyê bike, Kurd di wir de çi ne di wê projeyê de? Kurd Kurd ev Kurdê ku nikaribe beyanekî derxê ji bo çekên fosfora spî li miletê wî ke tu nikaribî îdane bikî ez tu hêviya jê nakim. Ez Kurd Kurmancî ji te re dibêjim. Li gorî projeya Amerîkî, li gorî projeya Amerîkî, Amerîkî çi hesabek ji bo Yanî evana ême hêviya me, hêviya me, hemû hêviyê me li gel Serok Berzanî ne ji ber ku ew yek ji wan kesên ku di muadela dewlî de îro şirîk e yanî şirîkê çêkirina hevpeymana navdewletî ye. Hinek baweriyê me li gel wî ne û ew belkî karibê muadelê berê wê wek dibê sazkar bike yanî baş bike çaksaziyekî bêxê tevgera siyasî kurdî de bes tevgera siyasî ya kurdî îro bi vî halî Ez tu carî bê hêvî me jî. Baş e, gelek spas ji bo birêz Mustafa Cuma, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriye û gelek spas ji bo şirovekarê siyasî Abdurehman Gelo ku li gel min bûyî. Gelek spas.